Ji hêjayê Mihemed Îsmaîl, Serokê ENKS û Sikirtêrê PDKS'ê ji Qamişloyê dipirsim mêvanê me ye. Hêjayê Mihemed tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Carê destpêkê nûnerê Serok Mesûd Barzanî peyamên giring ên lihevkirinê yên cenabê Serok vê bûn bo lihevkirina aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê bi hev re çûna Şamê. Hatina nûnerê Serok Mesûd Barzanî bo Rojavayê Kurdistanê peyameke dilxweşker bû bi hemî Kurdekê bi şeref û niştîmanperwer. Lê çawa ez bêjim weke xencerekê bû li binê dilê neyarên Kurdan. Carê hîn vê yekê çawa dibînin? Spas, destxweşî li hemî karmendê Kurdistan 24 dikim. Bi rastî cenabê Serokê Hêja û Xweşewîst Kak Mesûd Barzanî Hem dem xemxwarê miletê Kurd e hem hem her dem xemxwarê qediya Kurdî ye. Nexasim vê derfeta ku çavê dinyayê hemiyê li Sûriya ye û Kurdê Sûriya karibin gavekî biavêjin di vê qonaxa heyî hestiyar de. Her wisa çavê Kurdê Sûriya û dinyayê tev de li cenabê Serok e û karibe yek herêzîkî bêx nav me hêzên Kurdî de û karibe qona vê qonaxa he em zehm bi rehetî dapirînin. Em karibin tiştekî qezenc bikin ji miletê xwe re. Vê yekê giringiya nûnerê taybet yê cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî bû Sûriya, bû Qamişlê û Hesekê nameyekî gelkî giring e, nameyek dîrokî ye ji miletê me re, dîrokî ye ji tarîxa miletê me re. Miletê me gelkî pê geşbîn e, umîdekar e jî dibêje tişta cenabê Serok destê xwe dixe tê de înşallah Serkeftî ye û înşallah pêş de here û înşallah gaveke giring e û miletê me bi çavekî berfiratî û dilrehetî li vê meseleyê dinere. Veya karîgeriya xwe li ser civata kurdî bi tevahî tê kirin vê merhela he de. Ser vê yekê em hêvî ne. Bi rastî teban cara ewil e muhaweleyekê hatiye kirin ku em karibe bibe bingehek. Gor me ji cenabê wî ji lemes kir got bi îcabî nirxand, pozîtîv. Ev gava he ji aliyê Qesadê ve nirxandiye. Em hêvî ne ku pê rojê pêş de encamên baş jê derkevin ku miletê me karibe rastî dilê miletê Kurd û piştevanên wî xweş bike û dilê dijminê wî Hêjayê Mihemed Îsmaîl, piştî ketina rijêma Esed Kurdên Rojava heta Bakurê Kurdistanê gelek cara digot boçî cenabê Serok Mesûd Barzaniyê bêdeng e bo lihevînana aliyên siyasiyên nakokên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Cenabê Hewedî dihî nînerê cenabê wan hate Rojavayê Kurdistanê yekem car digel Mezlûm Ebdê, Fermandarê Giştî yê HSD piştra jî digel aliyê ENKSê kom bû, peyama Serok Mesûd Barzanî pê rabû bo lihevkirina aliyên siyasiyên Kurd û bi hev re çûna Şamê û yekrêzî û parastina mafên wan. Bi rastî jî giringiya vê nûneratiyê ya Serok Mesûd Barzanî şandî bo Rojava di vê demê de û lihevkirina wan û bi hev re çûna Şamê dê çi peyamekê helbigirît yan jî çi garantiyekê bo parastina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hem ji hereşeyên Tirkiya hem jî dabînkirina mafên wan di Sûriya nû de. Rastî li berî niha jî rêkeftinê ku çêbûyî Hewlêr yek û Hewlêr di do di qonaxê tengavê ku miletê me ket tê de û Tîfaqa Dihokê, Tîfaqa Dihokê tîfaqeke berfireh bû, siyasî û îdarî û leşkerî bi temamî bû. Hema her jî her gaveke nêzîkayê çêbûye jêr serperiştiya cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî çêbûye. Her wisa mewduê Kobanê û piştî ku DAIŞ ket Kobanê de yek kîlometr murabba tenê mabû ji erda Kobanê, helwêsta wî û giranbûna wî li cem aliyê Hevpeymana Navdewletî her wisa nerdina pêşmerga ji bo wê deverê yanî her qonaxekî ku miletê me ketiye tengaviyê de pêwîstiyê heye cenabê Serok texsîr nekiriye. Li helwêsta xwe gotiye û mewqifê xwe gotiye û nêrîna xwe gotiye û piştevaniya xwe kiriye. Her dem ne piştevaniya aliyekî û hizbekî û şexsekî kiriye, piştevaniya miletên Kurd bi giştî kiriye. Baş e. Piştevaniya netewa Kurd kiriye. Piştevaniya qediya Kurdî li ber Sûriye. Di vê qonaxa he de me gelkî pêwîstî pê heye yek helwêstîkî Kurdî derbarî vê kiryarên ku vê qonaxa niha Sûriye ku tê de nameyekî baş e ji bo miletê me. Ez dubare dikim her wisa Heta dostê me jî, miletê me jî tev de bi hêvî ye ku tişta cenabê Serok bi kevtê de înşallah bi soker ew serkewt. Baş e. Hêjayê Mihemed, peyama cenabê Serok Mesûd Barzanî bo hewe çi bû? Çi tê de bû, daxwaza çi ji hewe kir? Ji aliyekê din bersiva hewe çi bû bo vê qonaxê? Daxwaza wê ji me yanî pêngaveke giring e û em dibînin derfetek delîvek peyda dibe ku nok yek helwêstîkî kurdî peyda bibe û divê derfet madem peyda bû cenabê serok dilxweş e ku no ew yek helwêstiya kurdî dest pê bibe. Ê me jî ev jî daxwaza me ye jî bi rastî derfeteke ji miletê me re peyda bibe ku em karibin qizinc bikin vê qonaxa hede, em karibin istiqlal bikin. Bi tevlî tecrîbê ezmûnê gelkî tengavî ku berî niha derbas bûyî naxwazim em karibin gereke me mifayê ji hemî tecaribê berî niha girtibin ku em karibin bi îcabî vê qonaxa he derbas bikin. Ev qonaxa he gelkî giring e ji nû rijêma sitemkar, rijêma diktatoriya Be'es çûye Sûriyê de Qonaxekî nuh dest pê kiriye Sûriyê de etrafê dî derfet gelekî munasib e ji miletê me re ku em karibin tiştekî qizinc bikin. Bê qizinckirina tiştê me yekhelwêstiya kurdî ye û yekrêziya kurdî ye karibe bibe qeweteke û hêzeke baş ji miletê me re di vê qonaxê de. Ê me em jî me qenaet em dibêjin em hez dikin ku ka bê cenabê serok pê mubadera wî nêrîna wî çi alî bi tiştê ku bibîne Ji mesleha miletê me em ê alîkar bin ji aliyê xwe ve Encûmena Niştimanî Kurdî. Hêjayê Mihemed peyama Fermandarê Giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdê ya ku bi rêya nûnerê cenabê Serok hinartî çi bû? Çi tê da bû? Ji hewe re got çi? Kengî hûn ê li hev kom bibin? Ji me re ev neda xuyakirin. Bes gote ku gaveke ku me em îcabî dinirxînin ku tiştê ku me neqlî wî kirî û tiştê ku kak Mezlûm jî gotî pozîtîv dinirxînin. Gaveke delîveke baş peyda dibe. Ewa jî ew delîv geşbûnekî cem wan peyda bûbû. Ew geşbîna her cem me jî peyda dibe. Em jî umîdekar in ku no Em karibin vê qonaxa hede nêzîkayîkî li hev bikin, tiştekî baş ji welatê xwe re teqdîm bikin. Baş e. Cenabê Hewe jî got, ji sala 2012 ve cenabê Serok Mesûd Barzanî digel aliyên Rojavayê Kurdistanê bi rêkeftinên cuda, hewlên cuda digel hevpeymanan, digel hewa aliyên Rojavayê Kurdistanê di hewldanên berdewam de ye û hîviyên xwe qut nekirine Hûn rojekê bigehne hev, bi taybetî ev qonaxe ji yên pêşûtir gelek cuda ye. Rijêmeke 54 salî roxiya ye. Aya kengî hûn û PYNKê hûn ê bi hev re bicivin? Aya xalên nakokên hewe bo gehiştin bi rêkeftinê çi ne? Wela heta niha tehdîd nebûye civatên ku kabê em ê li hev bicivin wila di riya di riya General Mezlûm bi xwe re be yanî ew îro roj wextekî dirêj tune li pêşiya me ku em rabin dest bi giftogoa bikin û bi sala û bi heyva kevin divê tiştekî dêrek hebe rêkek kurterêk peyda bibe îrada Yanî hinek pêngavên baweriyê ji a her du aliya bê xuyakirin ku ino ka em karibin car dî gavekê baş bavêjin. Heta niha nehatiye teban ew ê jî nêrîna me her du aliya birine cem xwe wê ew ka em binêrin çawa dibînin çi erdî peyda dibe ê me em ê îcabî bin weko her gav çawa cenabê serok her daîmen Xwestiyek helwêstiya kurdî û her mubaderekî nêzîkayî çêbûye cenabê wî destpêşxerî di wextê munasib de jî daîmen gotina xwe gotiye, Em jî piştevan in û arîkar in. Heta niha jî tekîd kir hemî qonaxa derbas bûyî re destê Encûmena Niştîmanî Kurdî girêda dirêjkirî bû ji bo xetereyek helwêstiya kurdî û hemî mufawedata jî em gelkî ceddî bûn me bawerî pê hebû ku em bigihin encamna heta û daîmen em ê îcabî bin pê re. Cenabê Serok jî tişta baş dibêje û êgo êgo xira bike xira bike ew ew êca teqîm mîne ji miletê me re û mîne ji tarîxê re. Baş e. Hêjayê Mihemed Îsmaîl, Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê hîviyek li cem wan çêbûye ku aliyên Rojava bigehne hev û bi hev re biçine Şamê, xebatê bikin, danûstandina bikin, bi wergirtina mafên xwe, destkeftên heta roja îro bi dest xistine, bi yek pakêj, bi yek girtin hûn bi hev re herine Şamê. Aya peyamê hewe çi ye? Bi rastî jî hîviyek, omêdek bo lihevkirina we heye li ser xalên nakok hîn bi hev re biçine Şamê. Ji aliyekê destpêkê jî min got xwe ji hereşeyên berdewamên Tirkiya biparêzin, ji aliyekê dî di Sûriyano de mafên xwe werbigirin ji ber qonax dîrokî ye. Rastî jî ev pirseke giring bû yanî em jî soz didin miletê xwe tev de û em rêzgirtin û teqdîr dikin ji hemî parçeyên Kurdistanê re û hêzê siyasî yê ku xemxwarê qediya Kurdî ne û xemxwarê miletê Kurdî ne ne di nakokiya dixwazin dixwazin nêzîkayekî. Nav hêzê Kurdî li her cihekî de çêbe. Encûmena Niştîmanî Kurdî em xwediyê vê rêbazê ne û xwediyê vê tesewirê ne. Em hez dikin ev şiklê encûmenê me çêkirî ku partiyên siyasî û komelên civakî û serbixwe bi hevdû re ew kon û sêwana ku tevgera siyasî di bin de û yek helwêst ew li hemî perçeyê Kurdistanê jî li Tirkiye jî Kurdistana Tirkiye Kurdistana Îranê jî li her cihekî jî peyda bibe. Nimûzicekî baş e. Ew nimûzicê heme eslan Encûmena Niştîmanî Kurdî çêke ji bo yek helwêstiya Kurdî û yek rêziya Kurdî ji bo xatirê yek nêrîna Kurdî derbarî pêşhatên ku bên pêşiya me. Û li ser wê em ehd didin miletê xwe tev de ji hemî dilsozê Kurd û Kurdistanê ku em karibin li gorî nêviyê we hêviyê we bin, gorî miletê xwe bin, gorî mesleha miletê xwe berjewendî em nakevin bin tesîra bandora çi hêzan çi navdewletî bi çi kes bin. Em nabin lîstik jî destê kesî de, illa em xemxwarê qediya Kurdî ne û hiqûqê miletê Kurdî ne û mafê dameziran hebûna bingehîn ya miletê Kurd û mafê rewayê gelê Kurd. Baş e. Peyamê hewe ji bo aliyê PNK'ê di vê demê de çi ye? Derheq yekrêzî û yekgirtin û bi hev re çûyîna Şamê. Peyama me ji gel hemî aliyan û ew jî rêkeftî bin, rêkeftî bin gel yek helwêstiya Kurdî bê ecindat û bê nakokî û dubare nebin û em rûpelekî nuh bê avakirin û xalên baweriyê peyda bibin û ku em karibin bi rastî cidiyet yanî siyaset hemî ne mucamelat û ne ewatif in ne hema em hej yekîtiyê û helwêstiyê dikin her kes çar gotina bêje. Ibret di tenfîzê de ye. Ku ew tenfîzê û xalê baweriyê peyda bibin, em hez dikin ku her yekî ji aliyê xwe ve xalê baweriyê peyda bike ku no miletê me karibe fi'len bi bawerî bi hevdu re here, bi rêkeftin bi hev re here, bi tîfaqekî bi hevdu re here ku em karibin giranbûna me li gel aliyê Sûrî jî hebe, giranbûna me li gel hemî aliya hebin û miletê me jî bawerî bîne ku no ev şanda he wê herin ji bo hiqûqê wî, ji bo mafê wî rewa qizinc bikin. Gelek spas hêjayê Mihemed Îsmaîl Serokê ENKS û Skirtirê PDKS ji Qamişloyê tu her hebî.